Müslümanê ezîz e zêde qedirgiran, Xweda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike. Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala got çito em vê riya înê li vê camiya mibarek em kom kirin hanîne arekê me giya li cenneta xwe jî komkirin bide înşeellah. Xweda Ezze ve Celle di vê saetê ku ji dua re îcabet dike va duayê min semede we û semede xakirî ji va duayê me re jî înşeellah îcabet bike. Misilmanê ezîz e zêde qedirgiran. Xweda Ezze ve Celle ku nefsê çê kir şande ser rûyê erdê li qederê nefsê mirin yazi kir. Ku em şev xwe dikine nav ciya ku em çito zanin siwê dikê ro hil werê se, her şevekê royeke xwe heye se, her biharekê havîneke xwe heye se, her zivistanekê jî ku çito bihareke xwe heye se, her heyatekê jî mirineke xwe heye. Em rind zanin ku ji me kesek tune ku bira vê mirinê te'l te'm neke. Her keseke vê mirinê te'm bike. Ji Hezretî Adem eleyhîsselam û heya riya qiyametê Ademê dawiyê ku çiqasa benî Adem hatiye ser rûyê erdê her kesekî mirin te'm kiriye. Hineka zû te'm kiriye, hineka dereng te'm kiriye û hêdî hêdî em niha ketine axir zeman, hêdî hêdî gav gav em nêzîke qiyametê diwine. Hêdî hêdî dikê hesabê me li meydana mehşerê werê diyîne. Yanî hêdî hêdî em nêzîke qiyametê diwine. Îsrafîl eleyhîsselam dikê pife pîpikêkê. Berî ku Îsrafîl eleyhîsselam pife pîpikêkê, Xweda Ezze we Celle di vê sûreyê mibarek, va sûreyê ku min xwendî, va ayetê ku ez dikê na ji we re bixwînim, di nav va ayetana de Rebbil Alemîn Ezze we Celle ji me re qale qiyametê dike. Em bi Quranê va dinêrin, Quran ji me re dibêje ku Xweda Ezze we Celle xwediyê rehmê ye, Erhemur Rahîmîn e, rehmê li qûlê xwe yê misilman dike, ama em dîsa bi Quranê va dinêrin, Xweda Ezze we Celle qale şexsê xwe dike, qale şexsê xwe yê mibarek dike, di wê Rebbil Alemîn Ezze we Celle Li qarşiyê qûlê xwe yê zalim jî şedîdul îqab e, ezabî xwe pirî çetin e. Ê kesekî ji kesî re ber nadê. Li meydana mehşerê hesabê her kesî ê were kirin, ê rehmê heq bikin Xwedê ye rehmê li wan bike, ê ezêb heq bikin Xwedê ye ezêb ji wan re heq bike ye. İşte di nav va ayetana de Xweda Ezze ve Celle ji me re qala şîddetê qiyametê dike. Dibêje ku Estaizu billah Îza zulziletil erdu zilzaleha Wextê ku erd ew erdî hûn ser ya şemîş tewinê dinya wextê ku bi zelzeleke mezin hate leqandin hate hejandin binêrin çend riya berê depremek bû li Duzceyê Xwedê silametiyê bidê misilmana û memleketê misilmana. 4.9 bû yanî nêzîke pênca depremek li wê derê hate kirin. Gul memleketî me got deprem şîdetê xwe got 10 bin se kevir li ser kêvir namînê. İşte va depremê ku dikê nêzîke qiyametê biwê yanî wextê ku dikê qiyamet biwê Xuda Ezze ve Celle qale depremê dikê ye. Qale zelzelê dikê ye. İza zulziletil erdu zilzaleha Wextê ku ew erdî win ser ya şemî siwinî bi şîddeteke mezin hate leqandin, zelzele li ser wî erdî hate çêkirin, zelzele dikê çêbûye li ser vî erdî, we exrecetil erdu esqaleha, ku di zikê erdê de çi heyse, ku zêr hene, zîv hene, petrol heye, ku çi heyse, ew ew erda her tiştî dikê ji zikê xwe derxêye. Adem eleyhîsselam û heya wê royê, Ku vî erdî çiqasa bedenê însana daqultandiye se, wa bedenana giya dikê ji zikê xwe çekêye. Yanî ku çiqasa însan li ser vî erdî heye se, ku kî ketiye binî erdê ye se heya wê royê, ew miriyê di merzela de tev dikê ji merzela derkevin. Erd dikê wa miriyana ji zikê xwe çekê dervayê. Wa exrecetil erdu esqaleha. Tişteke di zikê erdê de namînê. Her tişte derkevê ser rûyê erdê ye. Berî ku derkevê jî zelzeleke pir e mezin çêdibe, tiştek li ser vî erdî saxlem namîne. Her tişt bi erdê re dûz dibe. We qale l însanu ma leha Ew însanana ji tirbê derketin, berê xwe dane der dorê xwe, bi zelzelê va nihêrîn, bi wî erdî dûz va nihêrîn. Diwê va çi ye, çi diwê ye? Însan, We qale l însanu ma leha Însan dikê wê royê bêje ku va olayê mezin çi ye ya Rabbî çi tê kirine? Û ayet dewam dike, Yewmeîzîn tuheddisu exbareha Wê royê ku kîjan însanî li ser rûyê erdê çi kiriye se, erd dikê ji emelê wî re şeadelixiyê bike. Li ser vî erdî ku te çi kiriye se ey misilman? Te rindi kiriye te xerabi kiriye. Ez dikê ji te re şadelixiyê nekim ha. Şadelixiyê min şadelixiyeke besît e, şadelixiyeke erzan e. Ê ku dikê ji te re şadelixiyê bikê erd e erd. Ma dereke erd lê tiney, me îş lê nekirî hey, em li ser vî erdî ya şemîştiwine. Dolayısıyla ku em çi guneyî dikine, ku em çi xêrê dikine se, em li ser erdê dikine. Ma em kesek li ewra, li ezmana xêra, nerindiya, şerra em dikine? Na, em giye li ser vî erdî ne û va erda dikê meydana mehşerê, semede me şe'de wê dikê şe'delxiyê bikê va erda. Dewam dike ayetî kerîme, Bi enne rabbeke ewha leha, Çunku Xwedê ji wî erdî re emir kiriye, wehy kiriye, gotiye, Ey erd, tu hîro ji însana re şe'delxiyê bike. Hîro şe'delxiyê însana ne lazim e, zimanî wan derewa dike, zimên de hesti tune. Ama Xwedê ji erd re emir dikiye, ew erda dike li meydana mehşerê ji me re biwê şe'deyê. Erd dike şe'delixiyê li ser me bidêye û dewam dike ayetê celîle, Yewmeizî yesturun nasu eştaten liyurew e'malehum Wê royê însan, benî Adem, qebîle qebîle, bölük bölük, grûb grûb dike ji erdê derkevê, li huzûra Xwedê kom biwê, werê meydana mehşerê, li pêş mêzînê bisekinê, dike hesabê xwe bidê Xweda Ezze we Celle. Û kê li ser vî erdî guçik kiriye se dikê qarşilixê kirinê xwe bûnê, ne bi hosekê zêde ne jî bi hosekê kêm, gote çi kiriye se tiye wê bûnî zêde kêm tune. Ayet dewam dike, Femen ye'mel mîsqale zerretin xeyren yereh, li ser vî erdî ey însan, ey benî Adem, gote qasî pozî derziyê, te qasî dilopê baranê, te qasî pîskeke berfê, gote rindi kiriye se, Xweda Ezze we Celle ê bane tekê ê bêjê ku filan kes binêre erd ji te re şe'delxî dikê di filan tarîxê de filan wextê de filan şevê de filan royê de te va tişta kiribû di ber misilmanekî re derbas bûyî erê eynî dilî te jê ma û dilî te şikestî bû ama ji bo rizayî Xwedê te nefsê xwe kiribû bin niga te gotibû ku Esselamu aleykum te selam li wî misilmanî dabû îro ew selama ku te li wî misilmanî dayî Ew selama jî dikê derkevê qarşiya te, ew selama jî li defterê te tê yazikirine. Ku te çi kiriye se li ser vî erdî, tu û misilmanek li kêlekê hev rûniştine, misilmanekî di ber we re derbas wê ye. Wan pê ve dinêrine, wan diwên Xwedê ji vî misilmanî razî wê, me ji vî misilmanî fayde diye, cîranî xwe xweş e. Cîranekî rind e, cîranekî bi edeb û terbiye ye. Te va gotina li ba wî negotiye, melayîket ji te re şe'delxiyê dikine. Li ser erdê te va gotina got, erd ji te re şe'delxiyê dike. Vaya a rind e, Xwedê rindiya me zêde bike, wî di ayet dewam dike, Ve men ye'mel mîsqale zerretin şerren yereh, gote qasî pozî derziyê, qasî dilopê baranê, qasî pîskê berfê, Qasî pûşekî, qasî çopeke kayê. Gote çi jî nerindi kiriye sehêya, vê carê tu dikê hesabî wê jî bidiye. Yanî kîtabeke werge mezin dikê li pêşiyê te werê vekirine ku çûk û mezin tev ya zikiriye na ez ê wê ayetê jî ji we re bixwînime. Ayetê sûreyê Kehf ayetê çel û neha de derbas dibe. Te çi kiriye se li ser vî erdî ey însan, ey misilman? Dikê pir dîqet bikiye. Ma eceb hesabê vî tiştî jî heye? Walla hesabê wî tiştî jî heye. Îro tu ber misilmanekî re derbas dibiye, dilî xwe dixwaziye tu selamekê lê bidî, tu selamê lê nadiye, hesabê wê jî heye. Îro yêtîmek heye, hatiye malê te, bûye mîvan e, tu çavekî xwar pê ve dinêriye, destî xwe ser sêrê re naşemitîniye, naxuşîniye, hesabê wê jî heye. Îro cîranekî te heye, derdekî xwe heye, tu karî derdî wî derman kî, Ama tu derdê wî derman nakiye. Hesabê wê jî heye. Îro riya înê ye. Azana Muhemmedî hate xwendin. Misilman li camiyê kom diwine. Tu li ser piştê traktorê xwe yî, li ser piştê tirrê xwe yî, li ser piştê erebê xwe yî. Tu karekî dikiye, îşekî dikiye. Royê înê tu narî camiyê li huzûra Xwedê nasekîniye. Hesabê wê jî heye. Tu nefesê didî, nefesê distînî. Hesabî vê nefesê heye. Ê dawî win bifikirin, wextê ku hesabê nefesekê heyse, ê din hêdî win ji xwe re bifikirin. Tiştekî bê hesab tune. Ew kelîmê ku dikê ji devî me derkevin, hesabê wa kelîmana giya li meydana mehşerê dikê ji me werê pirskirine. Yaw di wê ji se Xoce Efendi filankes eynî yekşora dikiye, ama nezanbûn dikiye, ama ji bitiriyê xwe dikiye. Welle kes ji bitiriyê xwe tiştê rind nake. Çira ji bitiriyê xwe tiştê xeraw dike. Çira ji bitiriyê xwe dilî birayê xwe yê misilman dişkîne. Çira ji bitiriyê xwe rentelelixiyê dike. Vê bitiriyê Xwedê qebûl nake. Va bitiriya, va cehalata semede me li meydana mehşerê ne bahane. Xwedê vê bahanê qebûl nake. Wê royê bahane tune ne. Ya Rabbî zemanê min tune û ez bixwînim. Ya Rabbî zemanê min tune û ez herme camiyê. Ya Rabbî zemanê min tune û ez herme ser mêrzel. Ya Rabbî zivistan bû min nikanbû bi avê cemidî avdas bikira. Ya Rabbî hîro tu rehmê li min bike. Welle wê royê rehme zor e. Wê royê rehme zor e. Li vê derê ku te çi kiriye se? Haşey cemaatê li ser vî erdî ku te çi neane xwariye se? Hesabî wê neanê li wê dinyê tiye bidiye. Li vê derê ku te çi şekirî şêrîn bi misilmanekî xwarin dayê se? Xweda Ezze we Celle mukafatê wî şekirî şêrîn ê li wê dinê bidê te. Her tiştekî hesabekî xwe heye. Dehîdo werin ayetê sûreyê Kehf ayetê çel û neha de Xweda Ezze we Celle wanî diwêje, Qale meydana mehşerê dike. Zelzele hate kirin, depremeke mezin çêbû, dinya tev xirawe bû, şeetî. Îsrafîl eleyhîsselam pife pîpikê kir bi emrê Xwedê. Ew însanê di tirba de raketînî, gî ji tirbê xwe rawûn li ser niga sekinîn. Xweda Ezze we Celle ji erdê re emir kir, Erdo, hîro tu ji van re şe'delixiyê bike. Got, Êrd ji însana re şe'delixi kir û însan gî tev hatine ber hesêb, hesabê wan hate kirin. Û ayet dewam dike, Sûreyê Kehf ayeta çel û neha. Estaizu billah, We wudi'el kitab, Xweda Ezze we Celle kîtabekê datînê pêş wan e. Li kîtabê xwe ve binêrin divê, li kîtabê xwe ve. Kîtab li pêş te sekinî ye. Kîtabeke werge mezin e ku belkî em bêjin di vî serî de dest pê dike, xwe heya sed metroyî, 500 metroyî, hezar metroyî kîtab dewam dike. Li goreyî emrî me re, li goreyî emelê me re, li goreyî kirinê me re. Kitabê hineka li goreyî emrî wan kin diwê, Kitabê hineka li goreyî emrî wan zêde dirêj dibe. Yanî emrî dirêj xêr e ne xêr e ancax Xwedê zanê. Heger Xwedê emrekî dirêj da te ku tu di dawiyê emrî xwe de pêle xazê kî, tu rindiyê xwe zêde bikî, îbadetê xwe zêde bikî, ew emrî dirêj semede te meydana mehşerê dike kitabê te dirêj bike û di dawiyê kitabê te de dike xêrê te zêde werine yazikirine. Xweda Ezze we Celle emrekî xêr bi me û zariyê me giyadê înşeellah. We wudi'el kitab, kitab hate pêşî, got de kitabê xwe ve binêrin. Kî kitabê xwe ve binêrê? Feterel mucrimîn, bira ê gunehkar kitabê xwe ve binêrin. Ey mucrîmno, ey gunehkarno, hele vî kitabê xwe ve binêrin. Mucrîm, gunehkar bi kitabê xwe ve dinêrin. Muşfîqîne mîmma fîh, dilî wan ditirsê, dicerifê, xofeke mezin dikevê hundirî wan, bi tirseke mezin bi wê kitabê xwe ve dinêrin, kitabê ve dinêrine û ditirsine. Diwêjin ku, Ve yeqûlûne ya weyletena ma lî hazel kitab, va çito kitab e, ax, ax dibêjin ya weyletena, va çito kitab e, her tişt ya zikiriye dibêjê. Va çito kitabe hazel kitab, kitabeke çitoy mezine va kitaba. Dewam dike ayetî kelîme, La yugadiru sagîreten we la kebîreten îlla ehsaha. Va çito kitabe çik û mezin tev êjmartiye. Tiştekî kêm di heyatê me de nehîştiye, her tişt hîro li vê kitabê hatiye yazikirine. Hadel kitab, va çito kitabe dibêjin, La yugadiru sagîreten we la kebîreten îlla ehsaha, çiku mezin tiştek neyştiye, gunê me xêrê me gî tev êjmartine, gî tev hesabê me hatiye kirine, vê kitabê hesabê me gî kiriye û li nav pelgê xwe de jî yazik kiriye. Wanî ye, kitabeke wanî ye mezin e. We wecedu ma amilu we wecedu ma amilu hadiren. Kîtabeke werge ku ku kê çi kiriye se kirinê xwe di wê kîtabê de diwîne. Tiştekî zêde di wê kîtabê de tune. Ku te çi emel li ser erdê kiriye se ew emelê te yê li ser erdê dikeve wê kîtabê. Yanî em wanî bifikirin ku te çi mesele kiriye se gî dikeve flaş bellegekê, hafiza qartî û dikeve têlefonê. Ku tu telefonê dikî dest xwe, tu her ku viz dikî, tu her tiştî xwe diwinî. Tu heyatê fîlmiyê xwe di nav destê xwe de tu sêrê dikî. Kîtabeke werge mezin e. We wecedu ma amilu hadiren. Te çi kiriye ser li ser vî erdê her tişt li wê kîtabê hate yazikirin. Dewam dikî ayetî celîle, Wela yezlimu rabbuke eheda. Rabbî te Rabbekî wergî mezin e ku Rabbil Alemîn wê royê zulmê li kesekî nake. Zulm li kesekî nêkirin. Îro kafirekî kafir e, zalimekî zalim e. Li ser vî erdî zulmeke pir e mezin kiriye. Xweda Ezze we Celle meydana mehşerê haşa semede wî edaletsiziyê nake. Navê vî viqasa xûnê peya rijan, vî viqasa zulm kir, vî li ser serê misilmana de viqasa ba viqasa top barandin, vî viqasa teyare rakire ser serê misilmana mala misilmana xirawe kir, vî viqasa misilman ji erdê misilmana kirin, hîro ez hesabî vî nekim, bê hesab ez vî bişînime cehennemê. Na! Wela yezlimu rabbuke eheda. Rabbî te Rabbekî wergî mezin e ku zulmê li zalima jî nake, heqsiziyê li kesekî nake, hesabî her kesî ê bike li goreyî kirinê wan, paşê ê cezê ya jî mukafatê bidê wan e. Yanî ku te rindi kiriye, xweşik kiriye, şebawi kiriye, ê te û ê zalimekî nawê yek. Rabbil Alemîn Ezze ve Celle tabîrê caîz e se, semede musulmanê ehlel îman e xwediyê rehm û semede zalim kurê zalima. Dêzi dêrziyê ra dike ku cezayê wan çi ye, mukafatê wan çi ye. Yanî ji kesekî re tiştekî kêmayî nadike. Her kesî heqî wî didêke. Roke waniye mezin e li hêviya me ye. Pekî em vegerine ser nefsê xwe. Madem rojeke viqasî ye mezin e li hêviya me ye. Me viqasa ayetê Quranê xwendin. Zîlzal li suresi me xwend. Sureyê Kehf ayeta çel û neha me xwend. Hîn Xweda Ezze we Celle di Quranê de qale pir ayetê li ser qiyametê li ser hesêb dikiye. Em wa ayetana ya dixwînine ya jî ji devê Xoce Efendiyekî dibîsine. Em gî jî rind zanin ku çito niha hîro ewr e ama siwa di siwa dikê ro derkevê. Em rind zanin 100% dikê ro derkevê. Em vê jî rind zanin 100% em dikê mirinê tehm bikin. Ê ku axîretê îna nakin. Îmana xwe tiney, zaten ez xîtabe wan nakime. Tu îşî min wan tine ne, riya wan e açiq bê, oxira wan e xêrê bê. Îşî min wan tine. Ama win gî misilman in, win gî îman dikine û gereklilixî wî îmanê win hîro rawûne hatine camîye Xwedê hewînî. Ma min win hanîne camîyê? Na, îmanê we win ji malê we rakirin hanîne camîyê. Îman we tînê camîye. Tirsê Xwedê we tînê camîye. Yanî win misilmanê xwediyê îmanê ne, we îman kiriye. Ê madem em gî diwêjin ku me îman kir, semede vê îmanê jî em hatine camiyê û va ayetana me bihîstin, dikê hesabî me li meydana mehşerê werê kirin. Em vegerine nefsê xwe. Pekî li ser vî erdî fanî, va erdî ku dikê zelzele lê çê biwê, dikê erdê ra dûz biwê, em dikê gî ji qebrê derkevin huzûra Xwedê kom biwin. Em e hîn li heyatê ne. Em semede vî erdî pir zêde dişixuline. Yoxsa semede erdê ebedî, erdê baqî, semede cennetê, semede axîretê em pir dişixuline. Hele em wa carekê muhasaba nefsê xwe bikin gelê misilmana. Bi hecekê, bi umrekê, bi mehekê girtinê rojiyê remezanê, cari cara kirinê nimî înê. Em nikan xwe xelas bikin ha. Em 24 saetayê di îmtihanê de ne. 24 saeta em ê hesabî axîretê bikin. Misilman ku gavê xwe radinê, wê gavê de jî hesabî axîretê dike. Ama ez hîro li ser vê nefsê xwe yê gunehkar e, nerind e, adî ye, erzan bêjim. Em diwêjin, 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 bi zimên diwêjin, ama ku sire tê kirinê, sire tê emelê, em gî tev di sinifê de dimînin. De hîdo werin em bi notê xwe ve binêrin. De werin em bi kirinê xwe ve binêrin. Li vî memleketî, li vê camiyê pir neqla min gotiye, yanî ez ancax birînê me yê pir re mezin bêjim ku em kaniwin derdî hevdi fehm bikin. Em hîro gî misilman in, li gundekî ya şemîştiwin e. Xwedê hewînî nav we de ê çûnê Ewropê pir in. Em darin bi gundê Gawirava jî dinêrin, bi bajarê Gawirava jî dinêrin. Dilî me bi edaletê wan, bi îz'an û merîfetê wan dimînê namînê? Wellehî pê dimînê. Yanî karî wan î nolê dînî me ye, malesef em jî ye nolê dînî wan in. Halê me va ye, karekî wan î şebaw heye, Ew karî ku ewana dikin, ew kara emrê Xwedê ye. Li gorey Quran û sunnetê wî karî dikin. Em bi xwe ve dinêrin, karî ku em dikin jî eynî nolê dînî wan e. Tema dînî wan terîf bîya, tiştek nemayê xirawe beyî bîye. Îşte karî me jî xirawe bîye, emelê me jî xirawe bîye, heyatê me jî xirawe bîye. Em tev xirawe bûne, laşqe bûne. Xwedê me îslah bike, Xwedê me îflah bike. Yanî ku em dest bi karekî dikin, em hesabî siwa nakin, hesabî axîretê nakin, hesabî meydanê mehşerê nakin. Di karî me pirreka de haşey vê cemaetê destê mezina radimûsim. Di karî me pirreka de sextekari hey, em karî xwe nolê Xwedê emir kirî, nolê Pêxember aleyhî selam hez kirî em nakin. Çima em nakin? Ê em hesabî axîretê nakine. Ê hûn dikê bêjin temam de Xoce Efendi tu niha dibêjîye ma tu gawir hesabî axîretê dikin. Na welle gawir hesabî axîretê nakin ama gawir hesabî însanlixiyê dikin. Hesabî hevdi dikin. Hesabî siweda li ser vê dinyê dikin. Em hesabî hevdi jî nakin. Em hesabî siweda jî nakin. Yanî em hesabî tiştekî nakin. Em hesabî çi dikin? Em bes hesabî xwe tenê dikin. Bira ez kêf bikim, bira hewşê min e firewê, bira ziqaxê misilmanay teng bê. Mîro li gundê Gonigê hewşê xwe fire kir, traktora min ketêkê, bi teve qarsêlê hewşê de kanê ye, doş bêye, viz bêye, de ziqaxê re jî di erebe ber hev re çûne neçûne, ma ji min re deride, zate ez wê ziqaxê re narim nêm. Ê Xwedê te îsah bikê misilman. Ez ji te re çi bêjim, ji meydanê mehşerê bitirse, hesabî te dikê pir giran bê. Ya Xoce Efendi te na wanî gonekî dilê min şikest. Temam ez hez dikim e hinekî wa sêncê xwe rakim şinda wûnim riyê misilmana fire bikim li gorey sunnetê Hezretî Muhammed hereket bikim. Got ez na ram sêncê xwe yê min lêkirî pêşek pere ez hilweşînim wa sê metra têkime hewşê xwe riyê misilmana fere bikim. Dikê heciyek, dikê xocek, dikê mal û meriyek werê bêjê ku kuro tu çira wa dikiye? Semede mal û meriya îşa meke, semede Xwedê bike, semede rizayî Xwedê bike. Hîro ez e vê emelê bikim. Hîro bira mal û meriyê min bêjin ku welle filankes di nav gundê Gonîgê de ji filên tirsiya loma rawû sênca xwe hilweşand, hewşa xwe şinda hanî rê fire kir. Bira bêjin, bira bêjin, ê dilî te de îlle Xwedê zanê. Înnellahe elîmun bîzatî sudûr, ew ê di dilî me re de derba siwê xênceyî Xwedê kesek nizanê. Got te emelê xwe semede Xwedê bikî se riyê te yê rast bi wê piştê te nê erdê. Got te emelê xwe jî semede xatirî xoca, semede xatirî şêxa, semede xatirî mal û meriya, semede xatirî jinê û zariya bikî se riyê te rast nawê piştê te yê werê erdê. Kesekî siweda li ser te fatîhekê bixwînê namînê. Ku yek li ber tirbê te re derbas bû, ê bê rinde em çûn ji vî zik heramî xelas bûn. Ê wanî bêjin, Xweda Ezze ve Celle me kesekî ji zik herama nekê. Zik heramî semede misilmana îfadeke hinekî giran e. Ê semedê ku em zik heram jî newin, gereke karê zik helala em bikin. Ku înşeallah siweda yek li ber tirbê me re derbas bû, bêje ku heft rehme li bavê vî misilmanî win, li gundê me, li bajarê me, li ziqaxê me temelê xêrê danî, temelê rindiyê danî. Çi qasî diake xweş e, çi qasî semede me re şerefeke mezin e. Xwedê şerefa min, şerefa we li dinyê û li axîretê bilind bike înşeallah.